Em spasiya Serok Barzanî dikin ku yekî weke serok di nav pêşmerga de li çeperê şer li Şingalê, li Zummarê, li Mexmûrê, li Guwêr, li Daxoqê, li Xaniqînê ku di nav pêşmerga de bi bi xwe ve, bi eyalê xwe ve, bi zarwê xwe ve, bi kurê xwe ve, bi biraziyê xwe ve di nav pêşmerga de ne û di nav pêşmerga de şer dikin lê xwe nabînin ku insan ne serok in yan mezinê dewletekan e. Ev insan xwe dibînin pêşmerge ji roja bûyî pêşmerge ye û heta niha pêşmerge ye. Em gelekî spasiya serok dikin ku Şingal rizgar kir ji destê DAIŞ û em hîvîdar in ku alîkariya Kurdê Rojava jî bike, Rojava jî weka Şingalê û weka Zumar bê rizgarkirin ji destê va însanê tundrew, ev însanê ku xwe hesab dikin îslamî û ewna îslam ji wa berî a. Xwedê em spasiya wa dikin û em spasiya Serok Mesûd Berzanî dikin û em hêvîne îşallah Kurd hemî bin yek û bijî yekîtiya gelê Kurd û bijî Kurd û Kurdistan û spasiyek gelekî Serok Mesûd Berzanî dikin em hemî vehewandin. Em îro bejna xwe çemînin ji bo wa pêşmergê ku îro di sengerê şer de em yanî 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 şerê DAIŞ dikin û berevaniyê di ber xaka Kurdistanê de dikin û û bi taybetî Serok Mesûd Barzanî îro ku hazir bûyî ê di çeperê ê şer de li Şingalê û li Zimarê û li hemû devera û em pêvî ne bi zûtirîn wext ku nû herin yanî Kurdistana Rojava jî û di Kobanê de rizgar bikin ji hêzê DAIŞ. Spasiya Serok em dikin û rehma Xwedê li şehîdê me timama bê û Xwedê birîndara jî rehet bike û Xwedê Serok ji me re bihêlê û çilo Şingal û Koban û em hêvîna Rojava ka timamî ji me re xilas bike û Serok Xwedê em ji wî Serokî pê venas nakin û Xwedê wa ji me re bihêlê wî û eyalê wî na û kufletê wî û û em hemû amade na bi xwe ve bi zarwê xwe ve bi hizba xwe ve ji vî Serokî re. Em gelekî kêfxweşiya me tê li Şingalê re û pêşmergê me pêş ketine û her bijî ji wa re û bijî Serok Mesûd Barzanî û bijî Kurd û Kurdistan û em gelekî keyfa me tê Kurd hemû bûne yek û bijî Yekîtiya Gelê Kurd û bijî Mesûd Barzanî. Em spasiya cenabê Serok Kak Mesûd Barzanî dikin ku îro hazir e di nav pêşmerga de li mehwerê şerî û bi hazirbûna herdu zaroyê wî û birazê wî jî û em hêvîdar in ku îro em bibînin cenabê Serok serkêşiya Pêşmerge dike li Rojavayê Kurdistanê û rizgarkirina Kurdistana Rojava Kurdistan ser destî wî bên û spas. Em gelkî kêfxweş in bi serkeftina Pêşmerge li serê Çiyayê Şingalê û taybetî ew peyama Serok Barzanî pêşkêş kirî ji miletê Kurd re ew mizgînî. Ev serkeftin Înşaallah bibe serkeftina Rojava û bibe serkeftina Kobanê û ez ê vê parçe şerê diyarî bikim ji bo pêşmerge. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî ev pêşmergê qehreman, ruh û canê xwe kirin qurban, bi xwîna xwe ya sor ev ala rengîn seraserê cîhanê hate hildan. Bijî Kurd, bijî pêşmerge, bijî Kurdistan, bijî Partî, bijî Serok Barzanî. Yadê ez ê biçengem, pêşmergekî çelengem. Yadê ez ê biçengem, Pêşmergekî çelengem Kî bêjê bira bêjê Pêşmerge me pêşmerge me Çiya Kurdistanê.